Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şiyandiye ku ev Quran, em gihane sûretê Muhammed ayeta 12. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Çi musliman be, çi kafir be, çi însan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi heywan bin, çi melaîket bin. Nîmetê wî, qenciyê wî li hemû kesî hene. Er-Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li muslimana bawermenda ehlê îmanê tenê dike û rehma xwe li kafira rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dike. Sûretê Muhammed ayeta 12. Innallaha, muheqeq Allah Teala, yudxilul-lezîne amenû ve amilus-salîhatî, wayê ku îman anîn û emelê salih kirine wa têxê cennatin, wa têxê wa bax û bexçê wilo de, ku tecrî min tehtîhel-enhar, ku di binê wa bax û bexça re çem û robar diherikin. Çemê hingivî, çemê eraqê, çemê şîr, çemê avê. Ê ku îman anîbin, îman bi Allah Teala anîbin. Yanî çawa îman bi Allah Teala anîbin? Çiqa tiştê ku Allah Teala gotî qebûl kiribê. Yanî pêxemberê wî qebûl kiribin, kîtaba wî qebûl kiribê. Ti ferq û cudatî nêxistibê navbera ti pêxembera de, ti kîtaba de. Û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam û kîtaba dawiyê Quran ji xwe re qebûl kiribê. Lê wellezîne keferû, lê wanê kafir, yetemetteûne, ewana di dinyayê de li keyf û zewqa xwe dimêzênin, we ye'kulûne û dixwin, kema te'kulul en'amû, bê çawa dewar, heywan, bê çilo dixwin, ew jî dixwin. Yanî bê çawa heja heywana ji zikê wa pê ve ji tiştekî dî nîne. Evan kafira jî ji xwarin û vexwarinê û şehwetê û lêyistikê û keyfê û zewqê û ger û gezmax û pereqezençkirin û îş û karê dinyayê pê ve heya wa ji ti tiştî dî nîna. Yaw nabê em ji bo çi hatine vê dinyayê, kê me şiyandiye vê dinyayê, xwediyê vê Allah kaînatê kî ya, ka çi qanûn şiyandiye, çi pêxember şiyandiya, em li pey wê qanûnê herin, ew ji wan re ne derd e. Ewana dixwin û divexwin weke ku dewar û heywan dixwin. Wen-naru meswen lehum û agir jî cihê wa ye. Agir jî cihê wa ye. Êdî Allah Teala dibê we ke'eyyin min qeryetin gelek gund û welat û bajar me wa birê hilakê ku hiye eşeddu quwweten min qeryetîka. Ewana Qeweta wa ji ya vî gundê te ey Muhammed yanî vî miletê kafirê Mekkê qeweta wa zehftir bû. Elletî ew qewmê tê ku exrecetka ku tu ji welatê te ti derxistin. Ha gelek qewmê wilo ehlê gund û welat û bajara ku qeweta wa ji yê va kafirê niha zehftir bû. Ehleknahum me wa bire hilakê. Me wa bire hilakê. Fela nasîre lehum, ti alîkarvanekî wa ye ku wa ji vî ezabê me xilas bikin, ti alîkarvanekî wa nebû. Yanî bê çilo ew kafirê beriya niha ku ji ê vî kafirê zemanê te xwerttir bûn me wa bire hilakê, em ê vana jî bine hilakê. Efemen kana ala beyînetin min rabbîhî, ma ew ê ku li ser delîleke eşkere ji cem Rabbê xwe bê, Weke mu'mina. Ma avana dibin kemen weke wî kesê ku zuyyîne lehu sû'u amelihî, ku emelê wî pîs jê re hatiye xemilandin, şeytan jê re xemilandiye û xweşik kiriye, wettebe'û ehwa'ehum, û bûne tabi'ê xwesteka dilê xwe, ya ma avana weke hev in? Yanî ê ku li ser delîlekê bê ji teref Rebbê xwe ve. Ma weke wî yê ku emelê wî pîs jê re hatiye xemilandin û li pey xwesteka dilê xwe çûye, ma weke hev in? Na, nabine yek. Efemen kana ala beyînetin min rabbihî, ma ew ê ku li ser delîlekê ye ji cem Rebbê xwe, weke va mumina. Kemen zuyyine lehu sû'u amelihî, Weke wî yê ku emelê wî pîs jê re hatiye xemilandin wî di çavekî xweşik lê dimezêne weke va kafira. Wettebe'û ehwa'ehum, Û li pey xwesteka dilê xwe çin ku hema dilê wa çi bixwazê biya wê dikin. Qanûn û nîzamê ku ew dixwazin wa ji xwe re rehber û nîzam qebûl dikin. Wan însanê weke wayê ku qanûna çê dikin li pey wa diçin. Ma evane weke hev in? Na ne yek in. Yanî ferqa wa ji jev zehf e. Ka êdî Allah Teala ew cenneta ku soz daye ji mutteqiya re Ka ew cennet cenneteke çilo ye? Em lê mêzênin. Em guhê xwe bidin de gelê misilmanan. Kafir vî bawer nakin. Ji xwe kafir henek û tinazê xwe bi cennet û cehennemê dikin. Gava min bê cennet hal wê cehennem wiha ye henekê xwe pê dikin. Dibê meselul cenneti letî wu'idel mutteqûn. Wesf û nîşan û mesela wê ceneta ku ji kesê mutteqî re hatiye sozdan. Ew ceneta ku me ji mutteqiya re me soz daye, me peyman pê daye. Mesela wê cenetê a çilo ye, halo ye. Fîha enharun tê de hinek çem hene. Min ma'in, çemê avê hene xeyrî asînin. Tama wan neguheriya. Lê ava dinyayê gava heme tiştek bikeve nav de tama wê xira dibe. Ava cenetê çemê wê xira nabe. Wa enharun min lebenin û hinek çemê gelek çem ji şîr hene lem yetexeyyer ta'muhu tama wa xira nabe. Te dît şîrê dinyayê ne wilo ye. Xira dibe. Got hinekî dibêne ew şîr xira dibe. Haydê ev çemê şîr got di cenetê de hene tama wa xira nabe. Wa enharun min xemrin û gelek çemê ji eraqê hene lê belê ne weke eraqa dinyayê lezzetin lişşaribîn. Ê got vexwê jê lezzetê û zewqê dibînê. Serxweşiyê çê nake. Ne wek eraqa dinyayê ya. Hem tama wê jî pîs a, ana ev eraq tama wê jî pîs a û ji însanî serxweş jî dike. Bêhna wê û tama wê genî ya. Yanî bêhna wê nexweş a, tama wê nexweş a û ji xeynî wê goyî dî însan aqilê wî serê wî dibe. Wa enharun min eselin û çemê hingivî hene musaffen wilo hingiviyê safî. Û welom ji wan re heye fiya tê de min kul semeratî her texlîtê fêkiya. Her texlîtê fêkî û teama ji wan re heye û ser de jî we mexfîretun min rabbihim efûkirin ji cem Rabbê wan ji wan re heye yanî Rabbê wan wan efû dike. Allah Teala ji wan razî ye û vê qenciya xwe jî li wan dike. Ma ev ê halo kemen huwa xalidun finnar ma weke wî yê ku ebedul ebed di agir de ye. Yanî ev ê ku di van nîmeta de ma weke wî yê ku her tim ebedî di agir de ye ma dibine weke hev? Na. Û wesûqû ma'en hemîmen û aveke kelandî, aveke germ bi wa dê vexwarin, yanî gava ehlê cehenemê avê dixwazin, aveke kelandî ji wa re tê û fequtî'a em'aehum rûviyê wa jev qete dike, yanî ma dibine weke hev. Ev ê got va nîmetê cenetê de ye. Û ma dibe weke wî yê ku her tim di agir de ye û ava kelandî dixwin ku ew av rûviyê wa qeto qeto dike, hûr û hêran dike. Êdî we minhum hinek ji va kafiran men yestemi'u îleyke guh li te dikin. Mesela munafiq Têne camiyê ji mecbûrî tê munafiq bi devê xwe dibên misliman in, êdî carna têne camiyê di xutbê de li te dihesênin. Heta îza xerecû min indîka, wextê ku êdî ji cem te derketin, qalû dibêjin lillezîne ûtil ilma, ji wayê xwedî ilm re dibêjin. Dibê maza qale anîfen ev niha berî niha ev pêxember çi got? Ev çi got? Henekê xwe dikin yanî. Maza qale anîfen. Haydi Allah Teala dibê ulaîka avanê wilo got bi devê xwe dibê em misliman in, munafiq in, kufra xwe diveşêrin û têne camiyê li Quranê li pêxember guhdarî dikin lê gava derketin ya wan dibê ev çi got? Fêhm nekirina. Ha ulaîke ellezîne taba'a Allahu ala qulûbihim avaneyê got Allah Teala qelbê wan muhr kiriya bi kufrê wettebe'û ehwaehum û dibine tabi'ê xwesteka dilê xwe. Lê wellezîne ihtedew lê wanê ku hîdayet bûna yanî ê ehlê îmanê zadehum huden Allah Teala hîdayeta wan zêde dike. Yanî vanê kafir wextê ku li Quranê guhdarî dikin tiştekî jê fêm nakin kufra wan zêde dibe. Lê vanê ku mu'min in hîdayeta wan Allah Teala zêde dike. Wa atahum teqwahum Allah Teala teqwaya wan dê wan. Yanî tiştê ku xwe pê ji agir muhafaza bikin Allah Teala îlhamî wa dike, Fehel yenzurûne îlle s-saate Ev kafir ne li benda ti tiştî ne îlla li hêviya qiyametê ye ku en te'tiyehum ku qiyamet ji ser wa de were bexteten wilo bi derbekê de nîşka ba. Feqed caa eşratuha Elametê qiyametê hatina. Mesela yek ji wan elemeta hatina pêxember. Heta ku Muhammed pêxemberê dawiyê newê qiyamet ranabê. Ê ku Muhammed hat ev elemetek çêbû yanî. Fe enna lehum îza caetuhum zîkrahum Wextê ku îdî qiyamet bi ser wa de hat ma îdî çi feyda ders û îbretê ku aqil ji xwe re bigire ma îdî çi feyda wê heye. Fe enna lehum Îza caethum zîkrahum Êdî ew bîranîna wa ku êdî ders bigirin, tewbe bikin ma êdî çi feyde ji wan re heye piştî ku qiyamet hat? Yanî ti feyde ji wan re nîne. Fa'lem tu zaniba Ennehu muheqqeq la îlahe îllallah, ji Allah pê ve tu îlah nîne. Ya Muhammed zanibe ku ji Allah pê ve tu îlah nîne. Ji xwe Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam zanî. Êdî yanî li ser vî ilmî, li ser vê baweriyê dewam bike. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî got Qanûn û nîzama çêkê û mo qanûn û nîzamî wî qebûl bikê tune ya. Heqê îlahtî ye, heqê qanûnçêkinê ji Allah tenê re ya. Û ya Muhammed westexfir lî zenbîka, ji gunehê xwe re daxwaziya efwê bike. Yanî pêxember a masûm in bê bê guneh in jî, çima Allah Teala jê re dibêje dibê ji gunehê xwe re efwê bixwaza? Deqene me bielmênê. Ev Allah Teala yanî ji me re dibêje. Me dielmîne, divê ku yanî em îstixfara bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî vê re digel ku mesela gunehê wî nebûn jî rojê sed carî digot Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Ez efa gunehê xwe ji Allah dixwazim ez tewbe dikim balba. Ji bo gunehê xwe jî îstixfara bike welilmu'minîne welmu'mînat û ji bo zilamê bawermend û ji pîrekê bawermend re jî îstixfara bike. Wallahu ya'lemu muteqellebekum Allah Teala dizanê ew çûndina hatina we ya ku hûn li îş û karê xwe digerin û diçin û tên, we meswakum, û ku êdî êvarî hûn têne nav cihê xwe hûn têne mala xwe, Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Yanî bi ro hûn çi îş û karî bikin Allah Teala pê zanê, êvarî hûn hatine mala xwe Allah Teala pê zanê. Belê gelê temaşevanan li vê dirêjî em ê naberekê bidinê de vî sûretê Muhammed em gihane ayeta bîsta an erê ayeta bîstî. Bimên di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.